Ji Şehbayê ev dem hemû demên we xweş bin, temaşvanên me yî hêca bi rûmet li her cih û deveran ku lê dimînin ji bo we hemûyan silav û rêz. Îro em bi mijar û xelekeke nû ji bernameya we Dengê Şehbayê dîsa mêvanên mala we ne. Em ê di xeleka xwe îro de li ser hefteya qehremantiyê rawestin. Gelo hefteya qehremantiyê tê çi wateyê? Çima navê hefteyekê bi navê Hefteya Qehremantiyê hatiye naskirin? Hefteya Qehremantiyê ji kijan rojê de heta kijan rojê dest pê dike? Hefteya Qehremantiyê hem di rewşa gelê Kurd de hem jî di rewşa mirovahiyê tevayî de çi guhertin û veguhertin bi xwe re anîne? Her wiha ji bo xwedî derketina li nirxên şehîdan, xwedî derketina li keda pekrewanan divê çi bê kirin? Ev mijar û gelek mijarên din girêdayî Hefteya Qehremantiyê em ê îro di xeleka xwe de ji bernameya we ya Dengê Şehbayê nîqaş û guftûgo bikin û bi temaşvanên xwe yên hêja û ezîz re parve bikin. Lê beriya ku em dest bi diyaloga xwe bikin em ê mêvanê xwe be bidin nasîn. Îro li gel me sê mêvanên me yê hêja û qedirbilind hene. Mêvanê me yê yekemîn birêz Henan Memo, endamê Meclîsa Malbeta Şehîdan li Şehbayê. Birêz Henan, min bi xêr hatine. Her wiha bi xêratina mîvana xwe yê duyemîn birêz Emîna Osman ew jî endama Meclisa Malbeta Şehîdan li Şehbayê birêz Emîne hûn jî bi xêr hatine. Her wiha em bi xêratina mîvanê xwe yê siyemîn birêz Fewzî Mistefa ew jî hevserokê Meclisa Navçeya Ehdas li Şehbayê birêz Fewzî hûn jî bi xêr hatine. Em ê diyaloga xwe ji gel Birêz Fewzî de dest pê bikin. Birêz Fewzî niha wek di dîroka gelê Kurd de gelek bûyer hene, gelek bîranînên wek dibên bi wate hene. Yek ji wana jî bîranîna hefteya qehremantiyê ye. Niha mirov eger bixwaze destpêkê têkevê kurayiya hefteya qehremantiyê. Hefteya qehremantiyê tê çi wateyê? Û çima ev hefteya qehremantiyê yanî armanc jê çi ye? Û kengî dest pê dike, kengî bi dawî dibe? Kerem kin. Em jî spasiyê we dikin di serî de. Bi rastî jî yanî di weke werê nasîn yanî ji bo hefteya qehremantiyê wek ku me nas kirî di hundirê vê tekoşînê de ji 21 Adarê hetanî 28 Adarê Tê naskirin bi hefteya qehremantiyê. Tobî di vî derê de yanê 21 Azarê li cem me tiştekî pir giranbiha ye. Hin tê nasîn wek cejnekî netewî tê naskirin li cem gelê Kurd û li cem gelê Rojhilata Navîn jî tê naskirin. Di serdema nû de yanî a ku vê esra ku em niha tê re derbas dibin, di kesayeta rêhevalê me yê giranbiha şehîdê me Mazlûm Dogan de tê naskirin û hetanî ku destpêka heftê di kesayeta şehîd Mazlûm Dogan de tê naskirin, dawiya heftê jî di kesayeta Rê qehremanê me yê hêja û giranbiha heval Egîd Mehsûm Qorqumaz de tê naskirin. Yanê 21 ê Adarê û 28 ê Azarê di şehadeta her du pakrewanên me de tê naskirin. Lê belê yanê em dibêjin 21 ê Adarê wek hûn dizanin serdemekî ji bo gelê Kurd Tiştekî nû bû yanê. Çima nû bû? Ji ber ku hevalê Mazlûm Dogan, Mazlûm Dogan di dema ku tevlî nava ref refê grûpê me yê îdeolojîk ê destpêkê bû. 1976 ez bawer dikim tevlî bû. Vê hevalî pişt di 79 da jî yanî du sal xebatê wî hebûn. Ek fikir nas kir, eydolojîk nas kir. Pir hevalên ku li kêlek wî ê ku şehîd ketin û zatir bi xwe ew jî tevlî kerwanê şehîda dibe. Em ê niha werin ser wê nuqtê jî. Du salan di karê eydolojîk bi wê grûpî re meşand. Piştî wê zatir tê girtin. Tê girtin. Dîl tê girtin bi destê hikûmeta dewleta Tirkiyê dikeve. Di 1982 yan de yanê di 82 yan de vê hevalî agir berda bedena xwe di 21ê Adarê de di zîndana Amedê de Tirk jê re dibêjin Diyarbekir tabî nav hate guhertin. Lê gelo meselen sedema ku agir berda bedena xwe çima yanî ji çi re çi re Mezlûm Dogan agir berda bedena xwe? Ev pirsa derdikeve holê û sebeba wê çi ye? Erê. Yanê meselen niha em binirin di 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 Kurdistanê de tu tişt bi navê kurdewariyê nemabû. Di Kurdistanê de qirkirin bû. Tabî ji berî heşt ji berî heştê ji berî salên heftê. Serhildana Dêrsim de te dî wê demê gotin me Kurd qedandin. Belê. Gotin ku me Kurd kirin şikeftike û me ser wan çement û kur êdî kes nikane serê xwe rake û heta yanê di Tirkiyê de jî bi va awayî dihate naskirin. Digot yek ziman e, yek dewlet e, yek al e, yek yek dew welat e yanê çê nabê tu zimandin tu çandin bi derkevin ortê. Yanê ku heger te bigota ez Kurd im di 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 Bakurî Kurdistanê de tê bihata cezakirin bi bi hepsikî pir demdirêj çê nabê yanê. Di rewşikî va bi va awayî zehmet de heval Mazlûm Dogan got ez ê di 21ê Adarê de agir berdim bedena xwe. Ku ez ê agir berdim bedena xwe ji bona ku ez îspat bikim û em ê bibin kopre ji gelê Kurd re ku ew Newroza ku ji berî vê bi 2600 sal me winda kiribû yanê berve windabûnê ve em çûbûn teqrîben got ez ê ji nû ve nû bikim yanê ez ê ji nû ve nû bikim lewma jê Rêber Apo nav lê kir kewayê kewayê hemdemî kewayê hemdemî Mazlûm Dogan yanê di 21ê Adarê de bi bi wekî dibê bi bi zilkekî kirpîtê û betanî di di bedena xwe wer didê û agir berdide canê xwe, agir berdide bedena xwe. Yanê di rewşekî meselen di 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 zehmet de ku di her derê de di hundirê Tirkiyê de halet tewarê hatibû îlankirin, înqilab di Tirkiyê de hatibû çêkirin, însan nikanî nefesa xwe ya bedena xwe bikişanda, nefesa bedena xwe bikişanda, ne nefesa azadiyê bikişanda. Yanê rewşekî pir zehmet tê de derbas bû. Ê di vê derê de meselen hev biryar, hev biryarê ku ez agir berdim bedena xwe ji çi eydolojiyê bi derket. Yanê çi qasa bîr û bawerî di fikir de hatiye kirin ku ez agir berdim bedena xwe ji bo gelê me ê ku di dû min re were kanibin Newrozê bi şeklekî pir xweş û geş pîroz bikin û zindî bikin. Bi taybet yanê. Yani ez dixwazim bikinayî ji bo meha Adarê de jî mehakî pir li cem gelê me mehakî pîroz e. Yani di Adarê de meselen berî 2600 sal em bêjin Kewayê Hesinkar. 612 berî zayînê. Belê. Paytexta Aşûran hilweşand. Paytexta zulmê hilweşand. Paytexta qirkirin û tinekirina ku li ser gelê Rojhilata Navîn hatiye meşandin, paytexta we wan hate hilweşandin. Ê va tişta ji niva bi kesayeta rêhevalê me Mazlûm Dogan re hate nûkirin, hate vejînkirin. Lê belê meselen gelo em dibêjin veqa zehmetî û tengasî. Û û û yanî heta di fikir de meselen însan gelê kurd însanê kurd ji xwe direvî. Yani meselen tu bihata cem însanekî berî salên 80 û û 80 û pişt re û ji berî 80 de jî te gota tu kurd î digot na ez ne kurd im. Belê, ditirsî. Netîca qirkirina em bêjin Geliyê Zîlan û 1937 û 1930 di Agirî de welhasil di dîroka Kurdistanê de gelek serhildanê me çêbûn û hatin tinekirin. Di vê derê de di zîndana Amedê de ji bona carekî din heval, ji bona carekî din xeta îxanetê di zîndanê de bi ser nekeve, xeta îxanetê bi ser nekeve û va hevalinê ku hatine girtin bi bi rê hevalê me yî giranbiha Mazlûm Dogan re, van hevalina bandor nebin bi xeta îxanetê wek ku di dîroka me de li serê me hatiye, me Hevalê me yî giranbiha Mazlûm got ez ê agir berdim bedena xwe, ez ê agirê berxwedaniyê ez ê xort bikim. Ez ê îradê û bîr û baweriyê ji niva bi van hevalina nû. Belê. Bi rastî jî yanî ew tişt ava kir. Nehişt xeta îxanetê di hundirê zîndana Amedê de bi pêş keve. Bi şewitandin û û agir berden agir berda bedena xwe, bi wê şewitandinê re xeta îxanetê di hundirê zîndana Amedê de fetisand, kuşt. Binirin meselen di du hevalê Mazlûm re em bêjin heval Ferhat Kortay di du re agir berdidê bedena xwe, pir bûyerên mezin hatin çêkirin piştî wê. Meselen li ser wê esasê, li ser wê bengehê jî Di 80 û zatir ev bûyer di 82 ya de hate qewimandin. Piştî wê meselen hevalên me ê karê îdeolojîk dikirin propaganda şerê çekdarî ku ji ber ku ne bi şerekî çekdarî bê ev dijmin bi me re nabê hûn hene. Me meselen Rêber Apo jî dibêje Rêber Apo jî dibêje dibêje me su salî tekoşîn kir dibê me şerê Em li ser rûçkê erdê em hene. Yanî şerê hebûnê xwe me kir. Me ji dinya re me got, ey dinya em hene yan em ji wek gelê Kurd em jî li ser vê rûçkê erdê diîşin. Divê me şerê vê, me tekuşîna vê kir yanî. Belê birêz Emîne niha birêz Fewzî qalê kirê demê pakrewan Mazlûm Dogan bi agirberdana Agir yê bedena xwe xwest ku rewşekî nû hem di Kurdistanê de hem jî di Tirkiyê de bide avakirin ku careke din Kurd wek Dêrsimê nebin, Kurd wek Agirî nebin, Kurd wek yanî di şoreşa Şêx Seîd de carî din bibin nekevin, wek Mehabadê nebin. Gelek rewşên ku berxwedaniya ku gelê Kurd dest pê kiriye her tim tê tunekirin, her tim ji wan tê standin. Pakrewan Mazlûm Dogan xwest vê yekê bide ispatkirin wek dibê rêyekî nû hilbijêre. Niha te dî hefteya qehremantiyê bi Şehîd Mazlûm Dogan dest pê dike wek birêz Fewzî Rûnkayî aniye ser. Niha dawiya wê jî bi Rêheval Masûm Korkmaz, Şehîd Pekrewan Egîd bi dawî dibe. Niha em werin ser rewşa şerê çekdarî û çawa taybetmendiyên Rêheval Egîd çi ne? Kerem. Erê rast e, me got heftê qehremantiyê ji 21 Azarê de dest pê dike bi şehadetê lehengê Mazlûm Dogan heya ku digînê 28 Azarê şehadetê şehîd Masûm Korkmaz. Lê hinkî em kanibin li ser tevlîbûna Şehîd Masûm Korkmaz jî vekin. Şehîd Masûm Korkmaz ê di salê di 75 de demî ku di nav xwendekara de bî ji di liv û tevgerê de bî di nekokiyên pir jiyan dikirî de rojekê di hundir malbetê de jî xwişkid xwe jê pirs dikin. Keçikid birayê di wî, xwişkid wî jê pirs dikin. Dibê tê bi mazin bibê, tê bi pêşerojê de tê bi çi bê? Vedigere dibê ez ê bi fermandarek bim. Lê ema ev tişt giştî di mêjiyê wî de dihat lêpirsîn. Demê ku diçûyî dibistanê diket nav nekokiya kurdiyetî çiqasa ji kurdiyetê dûr bûn. Demê ku nekokî di navberî wî û mamosteyê wî de dihatî çêkirin. Tim di nav lêvegerînekê de bû heya ku gihîşt dibistanê xwe yê navîn de. Di wê derê de jî hinekî pirtûkê di sosyolojiyê xwe dixwend. Bêtir dixwest di nav ciwana de jî kar û xebat bike. Fikre jî nas kir heta wê çaxê di salî 1975 de hinekî fikre jî nas kir tevlî xebatî ciwana de jî bû. Di Eylehê de yanî di Batmanê de tevlî xebatî ciwana bû, tevlî xebatî şarederiya jî bû. Lê du der de ferq ferq kir Demê ku di dibistanê de bi xwişkê xwe re deyn dike, zimanê kurdî li wan qedexe kir û xwişk jî hat cezakirin. Zêdetir bawerî xwe çêbî pêwîst e ku têkoşînê xwe hîn bilind bike, pêwîst e ku fikrê nas bike, kurdiyetê nas bike. Qurta hîn bêtir ket li vû tevgerê de. Lê heta ku gihîşt salî 77 de Di wê demê de Şehîd Mazlûm Dogan jî çû Batmanê kar û xebatê xwe li wê derê meşand. Şehîd Masûm Korkmaz bî şagirtê erîn serkeftî ji Şehîd Mazlûm Dogan re. Bêtir kar û xebat li wê derê meşandin. Lê ema temen jî hat dayîn. Temenê wî xwişk û birayê wî herdik hatin jiyanê xwe bi dawî kirin. Di bin wê kar û xebatî ku Masûm Korkmaz kir tevlî hereketê bû. Bav jî zate derheqê bav jî hat kuştin. Şehîd Masûm Korkmaz di wê demê de qerta resmî tevlî hereketê dibe. Piştî ku kar û xebatê xwe zate şer jî dike heta salê 1984 a bengavê panzê tebaxê derdikeve. Di wê derê de guhartinekî hin ji gelê Kurd re tê çêkirin û hin jî derbeyeke enî mezin li dilê dijmin dixîne. Çima me got li dilê dijmin dixîne û çima jî guhartinek dindir Kurdê ku ji kurdiyetê xwe direvî. Yanî birêz Emîne ew wek dibê guleyê yekemîn ya ku şehîd Egîd avêtiyê dijmin ne tenê ji bo dijmin e. Yanî mirov çawa dikare wê binirxîne? Wê qonaxa ku dest pê kirî te dî wek we jî qalê kirî, birêz Fewzî jî qalê kirî di Kurdistanê de tiştî bi navê kurdiyetê Digotin me bin ax kiriye. Me wîn tevayî kirine goristanê nema kurd serî xwe rakin. Ti gelî din ji bilî gelê tirk li vî welatî tune ye. Ê di rewşekî qonaxekî bi wê rengî de ew berxwedanî derkeve. Hûn çawa dinirxînin vê? Zati me got demê ku salê 1984 de fîşekê yekemîn hatî teqandin panzî tebaxê de me got Fîşekê yekemîn li hêviyê ku milet kurdê ku digotî, dijmin digotî kurd qarta di dinyê de nemane û me bin erd kirine û me li ser çemento kirine qarta kurd di dinyê de nema, ew dilê ku teviziye, ew dilê ku miriye nû kir, hêvî tê de çêkir, hêj ku rabê jin de têkoşîn bike û azadiyê bixwaze. Û fîşekê duyemîn jî zate tirs di dilê dijmin de çand ku kurd hene kurd jin de ava bîne û dixwazin azadiya xwe bixwazin. Ev giştî jî me got di bingavê panzê tebaxê de bî. Piştî wê demî ku dixwast here Çiyayê Cûdî tevlî mu'temerê Sisiyê bibe lê ema bi derfetin Enî hindik bîn, derfetin kêm bî, nikanî xwe pê ganda wê mu'temerî, kongrê. Di 1986 de ber vê xwe carik din da çayê Cûdî, lê ema li Gabarê kemînek ji Şehîd Cûdî û grûpî wî Şehîd Masûm re hat çêkirin bi Fîşeknî pirî hindik jî şerekî pir dijwar hat kirin heya ku Şehîd Masûm Korkmaz gihîşt asta şehadetê. Lê ema ne tenê Şehîd Masûm bî, niha bi hezara Masûm hene, bi hezara Egîd hene. Gihîştî li çiyayê azad şer û tekoşîn jî dikin. Kurdid me ê ku ji kurdiyetê xwe direvî, ê ku ditirsî xwedî li ziman derkevê, li çand derkevê, niha li seranserî cîhanê tevayî. Bi zimanê xwe, bi çandê xwe, xwe pênase dikin û kar û xebat jî dikin û şer jî heya niha berdewam e. Rêber Apo jî zate dibê dibê pêwîst e ku em Şehîd Egîd bibînin, Şehîd Egîd şêrîn e, Şehîd Egîd leheng e, Şehîd Egîd qehreman e, fidekar e. Pêwîst e ku em bi çavê xwe li Şehîd Egîd bigerin, em nas bikin, em fêm bikin û em zanibin erkê me çi ye. Belê, baş e. Em ê herin gel Birêz Henûn. Birêz Henûn niha Birêz Emîne jî Birêz Fewzî jî qalê kirinê. Hefteya qehremantiyê ya ku ji 21 Adarê de heta 28 Adarê de bi şehadeta Pakrewan Mazlûm Dogan heta şehadeta 28 Adarê şehadeta Pakrewan Egîd ev hefteya qehremantiyê tê naskirin. Niha mirov eger bixwaze hîn daha bêtir nas bike. Yanî hefteya qehremantiyê çima nav lê hat kir hefteya qehremantiyê? Çima ev hefte navê wê lê hat kirin? Sedama wê çi ye û vê hefteyê çi guhertin û veguhertin di rewşa kurdî tevayî de çêkir? Tamam baş e. Hefta qehremantiyê eger em binirxînin rastîk derdikeve holê. Di vê heftê qehremantiyê de dema Mezlûm Dogan di kar de li ser kar tê girtin binçav dibe dikin hepsê. Di hepsa Diyarbekirê de em zanin hepsa Diyarbekirê cihê teslîmkariyê ye, cihê Şikandinê watê mirova ye, cihê xerakirinê em bên fikra netewî a Kurd bi taybet. Lê ema em vegerin dewleta Tirk dijminê bav û kalayê ti carî nabê dost. Li ser wê fikrê dewleta Tirk dijminetiyê bi gelê Kurd re dikişînê hew zîndan ava kirin. Di Zîndana Diyarbekirê de demê hevalê di pkk hevalê di rêxistinê tên girtin di wê derê de arta gor fikra rakirine û gor felsefa Rêber Apo û naskirina wan ji tevgerê re di wê hepsê de yanî hevala Sekirin ji bilî berxwedaniyê, ji bilî li hember dijmin derkevin fikra xwe bi ser xînin, ji bilî berxwedaniyê tişt nema. Demê em pênase dikin berxwedaniya hevalê di zîndana, Heval Mezlûm rastîk derxist ortê. Hevala Cîhanî Ziman li hember teslîmkariyê, li hember îxanetê hew berxwedaniyê bila yanî esas hat çêkirin. Demê wê berxwedaniyê dest pê dikin Mezlûm Dogan slogana Berxwedan Ciyan e hildidê. Li ser wê slogana Şehîd Mezlûm hildidê Dibê jiyanik, dibê rêkek nuh ji hevalê xwe re, dibê piştgirîk ji hevalê di zîndana re hew şîara berxwedan jiyane dibê Esasek ji hevala re got hevalê di Mezlûm jî hevalê di pkk di derê de teslîmkariyê ti carî qebîl nekin rêya Mezlûm bişopînin. Li ser wê esasê heval Mezlûm û heval hevalên vê re heval Kemal, heval Mihemed Xeyrî hemû hevalê di vê re greva birçîbûnê dest pê kirin. Di wê greve de yanî greva a dest greva birçîbûnê a heya mirinê dest pê kirin ku Ji bilî wê tirrek li pîşa me nemayî. Hew berxwedana bî esasek ji hevalê pkk re dest pê kir. Ê li derva dîn wê berxwedaniya di hundir zîndana de dest pê kirî hew berxwedaniya bi ser dikeve weqasa giraniya xwe, weta xwe, tesîra xwe da hevalên di kar de li derva. Yanî hevalên dîtin wê berxwedaniya heye. Hevalê di kar de jî soz dan ku em ê gor wê berxwedaniyê wê slogana hevala hildayî di zîndanê de em ê li ser wê sloganê karê xwe bikin heya serkeftinê. Ti carî yanî rê li pîşa me nemayî, ti carî jî em teslîmê teslîm qebûl nakin, ti carî em ê karê xwe narawestînin heta em kanibin bigihînin wataya wê sloganê berxwedan jiyan e. Niha em dinirin di Tevgera Azadiyê de berdewamiya wê xebatê, berdewama wê sloganê ya wê şehadeta Şehîd Mezlûm Dogan heya Şehîd Egîd. Em dinirin çiqas hevalên me ê şehîd bîne li ser rêya wê berxwedaniyê, li ser rêya wê fikirê çiqas şehîd bîn. Niha şehîd Sema Yoca, şehîd Zekiya Alkan, şehîd Birîvan Rûnahî, yanî bi dehan şehîd li ser rêya wan canê xwe dan, hew giştik jî rêya berxwedaniya mezlûm bî, rêya berxwedaniya Egîd bî. Niha Şehadeta Mezlûm Dogan bî bî rêya yanî hêşt rê ji tenzîmkirina partiyê re, tenzîmkirina hevala re rê vekê gi yanî hîn kar diha bêtir were meşandin. Em binirin şehadeta şehîd Egîd bî esasek Ji bo gerîla wata gerîla hîn mezin bibe, hêza gerîla hîn daha xurt bibe, bî artêşek hat avakirin li ser şehadeta Şehîd Egîd. Belê. Birêz Henan niha wek hefteya qehremantiyê, demekî hefteya qehremantiyê navê xwe ji ji qehremantiya her du hevalan digire. Hem heval Mezlûm Dogan hem heval Masûm Korkmaz yên ku di wê dema di wê qonaxa we qalê kirî de demekî kes nikane bêjî ez Kurd im, ew li hemberî wê disekinin, li hemberî wê wê têkoşînê dikin bi wê qehremantiyê li hemberî zulmê û êşkenciyê ji ber vê yekê nav lê tê kirin hefteya qehremantiyê. Belê, niha di rewşa gelê Kurd de vê hefteya qehremantiyê heta roja îro mirov eger guhertin û veguhertinê ku di rewşa Kurdî de hatiye çêkirin, çi guhertin û veguhertin mirov eger hinekî wek dibê bijmêrê ango wek dibê ronkahî bikê çi ne guhertin û veguhertinê bi xwe re anîne? Rast e, demê em hefta qehremantiyê bi bîr tînin, Yanî rastîk xwe heye, rastîk derdikeve ortê. Di wê rastiyê de niha heger tu negînê rastiyê, tu heqîqetê nas nekê, tu nika berxwedaniyê jî bikê. Heger tu negînê rastiyê, tu nikanê jiyan bikê. Di rastiya heqîqeta hefta qehremantiyê de Pir tişt hat gewirîn, pir pêşketin hatin çêkirin. Niha em dinirin karê ji wê demê salê 82ya em bên ya damezrandina pkk heta niha de heta 86a û ji wir û vir de heta niha bi seda bi hezara li ser vê berxwedaniyê li ser vê fikrê şehadet çêbîne. Û çiqas şehadet çêdibin li ser esasê welatpariziyê, li ser esasê rastiya dijmin li me çokirî, heqîqeta dijmin çi ye hat naskirin û li hemberê jî rastiya me kurda çi ye, mafê me çi ye, ji bo çi em kar dikin, hev rastî demê derdikeve ortê tê naskirin. Yanî weqasa gav tê avêtin, weqasa xebat tê kirin, weqasa em bên xwestek ji bo azadiya Kurd û Kurdistanê hîn zêdetir fere dibe. Çima me got meselê şehadeta Egîd bi xwe re artêşik hanî, hêzik mezin, moralik mezin da gerîla hîn gerîla mezin bî. Salê di nodî em bên hevala Zekiye Alkan demê şehîd dikeve dibê wateyek ji bo serildanê li Kurdistanê vedike. Ji piştî wê salê di nodî giştî hemî em zanin artêşa gerîla hîn fere dibe, artêşa hevalê jin ya ji starê ava dibe. Yanê hev pêvajo giştik girêdayî berxwedaniya hefta qehremantiyê ne. Yanê demê Mazlûm Dogan, Heval Egîd û hevalê vê re dikevin berxwedaniyê, demê dibên em ji bo ciyanê berxwedaniyê dikin ya ji bo ciyanê em canê xwe didin, yanî rastîk xwe derdikeve û tê heta niha hewl slogan û şehadeta wê hevalna bû ciyanik ji gelê Kurd tevayê re û hetanê em kane bibin bû ciyanik ji gelê bindest giştiyê cîhanê re. Niha li ser wê esasê em dinirin wê demê de dostê Kurda em bên Kurd bîn, dostê Kurda li derva weqa safere tune bîn lê ema li ser berxwe wê berxwedaniyê li ser meşa wê hevalina heta niha kesên biyanî ji cîhanê giştî Fikra Rêber Apo, fikra wê hevalina qebîl kirine, li ser dimeşin û bi daha em kanin bibên di şoreşa azadiyê de canê xwe dane, şehîd bîne. Yanî bû mîrasek ji bo mirovahiyê tevahî. Rast e, bû mîrasek bo mirovê, lenî fikre însanî ye, mirovahî ye. Fikrakî heqê însana giştî tê de tê musukverkirin. Li ser wê esasê niha em dibînin dostê me li alemê ew li cîhanê giştî ava bîne. Heger meşik dibê, heger di şerekî de, heger di mesela siyasî de, dîplomasî de piştgiriya me hîn feretir bûye, mestir bûye. Hew jî esasê berxwedaniya hefta qehremantiyê ne ji xwe berê derketiye. Belê, baş e. Em ê werin gel Birêz Fewzî. Birêz Fewzî niha em yanî heman pirsê ji we jî bipirsin lê em we bi şêweyekî din yanî. Niha hefteya qehremantiyê berî her tiştî bandora xwe li gelê Kurd li Bakurê Kurdistanê kir yekser. Bandora wê ji bo perçeyên din. Tedî Kurdistan wek tê zanîn di sala 1916 de di hevpeymana Sykes-Picot de dibe çar parçe. Ev çar dewletên nû ku derdikevin holê Tirkiye, Sûriye, Îran e, Iraqê ye. Kurdistan dibe çar parçe. Bandora hefteya qehrematiyê li ser parçeyên din Yanî hem ê Bakurê Kurdistanê jî hem taybet wir û yê din çi bi xwe ranî mirov eger di tevahî waran de hinekî binirxînê wê hûn çawa dibînin? Kerem. Niha binir em dibêjin hevala jî pir tişt nirxandin nirxandina xwe kirin. Bi rastî jî di dema şehadeta rêhevalê Mazlûm û hetanî şehadeta hevalê Egîd Şehîd Mahsûm Qurqmaz guhartinekî em bêjin dîrokî di jiyana gelê Kurd Kurd û Kurdistan û di û a niha jî di di Rojhilata Navîn de dest pê dike wê guhartina. Li ser her çar perçe Kurdistanê bandor bandorekî xwe yî erênî pir mezin kir. Lê belê meselen ew ya bi çi ve girêdayî ye? Girêdayî ku Di destpêkê de meselen şoreş ji ji Bakurê Kurdistanê dest pê kir, bandora xwe zêdetir li wi derê kir, ji ber ku di wi derê de pir yanê dereca qirkirinê ji her derê zêdetir bû yanê em dikarin bi va rengî di Rojhilatî Kurdistanê de jî wanakî bû lê belê bi şêwazekî din qirkirina wan li ser gelê me dihate çêkirin û di Başûrê Kurdistanê de jî di bin navê kurdewariyê de, di bin navê kurdîtiyê de, di bin navê ku me ji we re federalî ava kirî pir tiştên qirij bi ser gelê Kurdistanê de dihate çêkirin. Lê belê bi rastî jî yanê di vê di vê heftê de na meselen em em dibêjin em dibêjin Rêhevalê Mazlûm dema ku derketiye belkî dostê me yanê dostê şoreşê ez dibêjim ji gelê Kurd bi hêjmarê wan pir kêm bûn. Yanê nedigihîşt sed kesî, 200 kes jî nedibû. Di şehadeta hevalê Egîd da jî piştî şerê çekdarî dest pê kir. Na meselen em wê wê serdemê, wê merhelê bipîvin bi vê merhelê re em tewazineke em ji ji merhela Paristinê ji merhela yek fîşek û 80 fîşekî ku hevalê Egîd dest pê kiriye, em niha gihîştine merhela tewazunul îstratejî bi dewleta Tirkiyê re. Bi dijminê xwe re em gihîştine merhela tewazunê. Yanî em ji ji sifrê de me dest pê kir, a niha meselen dijmin hesabê me dike dibêje êdî. Ku hevna meselen teknîkê van jî li dijî teyara werin çêkirin êdî em nikarin yanê li hemberî van dêmîş bibin. Çinkê em bi îrada xwe me me dest pê kir. Rêxistina me bi îrada xwe dest pê kir, bi baweriya xwe dest pê kir, bi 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 îmanekî pir û kûr bi bi serkeftinê bi hêviya herî mezin dest pê bû û hetanî niha jî em binirin yanê. Di alî wek heval Henan jî got alî dîplomasî de, di alî siyasî de dostê me di dinyayê de pir bûn. Her kes êdî niha em xwedî hêzekî pir mezin in. Yanî artax merhela ku wele em ji alemê re bêjin em hene ew merhela derbas bû. Êdî arta em ê çi guhartinê, em ê çi Ji bûna vê heftê qehremantiyê em ê meselen çi serkeftinên xweş pêşkêşî dinyayê bikin. Em nagihîştine vê astê. Em gihîştine vê astê û dijmin jî artıq hesabê xwe dike yanê. Wê çawa meselen kanibê du mefreq hatine pîşa yanê dijminê me. Yek ya ê dakevê aştiyê, aştiyê bike Yan jî şerekî pir berfereh ê were çêkirin di dawiyê de em kê bi ser kevin yanî. Yanî di dema ku rêhevalê Mazlûm agir berda bedena xwe bi tenê xwe di hepsê de û piştî wê şehadeta hevalê Egîd teben di wên ortê de yanî ji 21 Azarê hetanî 28 Azarê bi dehan ji hevala jî xiyan kir. Hevala agir berdayî bedena xwe. Hevalê Ferhat bû, hevala Rehşan bû, hevala Zekiye bû, heval û heval û heval û heta roja îro Ev ev îşa nesekinî yanê. Bi hezaran egîd çêbûne, bi hezaran mazlûm çêbûne. Yanê dostê me di dinyayê de pir bûne. Yanê em gihîştine na merhelakê ku dijmin ê artayekê bifikirê. Yanê artak lîsk neman werên çêkirin. Êdî nikanin û em ne kurdê berê ne, bi qirkê me bigirin, me bibin ji xwe re di şera û cenga de bişuxilînin di xizmetî xwe kin û em jî ji wan re welata ava bikin. Em em êdî em na natên xopandin yanî. Êdî rola xiyanetê jî nema bi ser keve. Wek bi çi awayî di dîroka medyayê de bi ser ket û di dîroka Qadî Muhammed de bi ser ket û di dîroka Agirî û û 1937 de bi ser ket. Êdî ji vir wiha de hefta qehremantiyê a ku em dibêjin bi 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 serkêşiya hevalê Mazlûm û Egîd ve qirk me îxanet me fetisand. Me binpê kir yan êdî nema ve tişta were çêkirin. Em ê felsefakî nû pêşkêşî dinyayê bikin. Êdî dinya bi felsefa Rêber Apo tesîr bûye, bandor bûye. Ê lewma jî îşte em ev felsefakî civakî ye yanê. Felsefakî ji bona civaka gelê Kurd e, biratiya gelan e, hemû qewmiyet, hemû pêkhate di nav vê felsefê de cihê xwe digirin, cihê xwe digirin. Ê ev jî ji bona kapîtalîzmê pir zirar e. Yanî hetanî niha bi me re nabêjî wellehî em em kanin bi we re dostaniyê bikin lê lê dibê hûn kanibin vê felsefê hinekî ji xwe dûr xînin ê baş bê. Yanî dixwazin me ji Rêber Apo qut bikin, dixwazin me me ji vê felsefê qut bikin, dixwazin me ji hefta qehremantiyê bilesas qut bikin yanî. Lê em bi rastî em di wê baweriyê de ne û gelê Kurd jî tê de ye, gelê Rojhilata Navîn jî tê de ye û û em dibêjin mirovahî. Yanî dema zarok ji ji dayika xwe dibe, hew zaroka qirêjbîn di mêjiyê wî de tune ye. Ew zaroka mirov e, însan e, xam e. Tiştek şaştî, xeletî wî tune ne. Lê dema ku mezin dibe di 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 xwedîkirina malbetê de tiştên ne baş Belê, di perwerdekirina malbetê de. Na Rêber Apo dibê çi? Rêber Apo dibêje em ê em ê miro em ê bi bi reng felsefakî mirovî pêşkêşî dinyayê bikin. Felsefakî însanî em ê pêşkêşî dinyayê bikin. Biborînin birêz Saz, yanê ji qonaxa tinebûnê îro em hatine qonaxa hebûnê ku em dibin bingeh ji bo avakirina jiyanekî nû ne tenê ji bo kurdewariyê ji bo mirovahiyê tevahî. Wî mirovahiyê jî erê rast e. Çimkî wek heval Henan jî got, heval Emîne jî got. Got te dî got ev hevalê Mazlûm Dogan got berxwedan jiyan e. Me bi berxwedaniyê ji tinebînê me jiyanekî nû ava kir. Û temamkirina wê jî bi bi di vê heftê ku em dibêjin bi a berxwedaniya û fîşekteqandina yekemîn ku li hemberî dijmin bi îmkaniyatê tune, bi îmkaniyatê sifir û heta nê roja îro me li ber xwe dayiye, meselen binirin heval. Di piştî di çardehê Temûzê de çar pênc hevala dest bi gurava birçîbûnê kirin di zîndanê de. Got ev ev gurava birçîbûnê ku me dest pê kiriye weke rexnedayînekî ji bo yê hevalê Mazlûm em dikin yanê. 60 roj, 70 roj, 75 roja li ber xwe dan piştre gihîştin asta şehadetê. Yanî ev tiştekî pir giran biha ye. Yanî bi rastî jî bi ziman jî belkî me re nikane heqê wê pê dê. Ancak bi tekoşînekî pirrî mezin, bi nirînekî li gor felsefeyê ku Rêber Apo dibêje ku em kanibin vê felsefê diyarî dinyayê bikin, ancak bi va awayî em kanibin hindikî, hindikî em bêjin wela em e me heqê van qehremanina me dayiye. Belê, baş e. Em herin gel birêz Emîne. Birêz Emîne niha wek birêz Fewzî jî qalê kiriye, tedî birêz Fewzî rûnkayî anî ser, yanê ji merhela tunebûnê. Kes Kurda êdî wek gel nahesibîne. Îro em gihîştine merhelokê, qonaxekê ku felsefek bi wek dibê bi keda Rêber Apo hatiye afirandin ku bibe bersiv ji bo pirsgirêkên jiyanê tevayî ku jiyan jiyan dike wek çareseriyekê ji vê pirsgirêknê heyî re em gihîştine wê qonaxê êdî. Yanî nema ku heta dijmin jî ku bigihîne wê astê ku êdî bê Kurd nemane. Ema dibên Kurd hene lê ema hewldanê wan hîn hene ku Kurd wê tiştî ku dixwazin naafirînin. Niha ji bo xwedî derketina li hefteya qehremantiyê yanê li keda pekrewanên ku ev hefteya qehremantiyê dane avakirin bi canê xwe bi tiştê herî giranbiha li gel xwe mirov çawa xwedî li vê hefteyê derkeve hem jî li di wek dibên bi vê bûneyê de xwedî derketina li tevayî kedên Pakrewanan, mirov çawa dikare xwe dilê derkeve? Ev erkê me giştiya ye û bi taybet jî erkê malbatê me yê şehîda ye. Mecbûr e em biftilin şehîd Heqî qerar da. Demê ku derê bi stêrkê sor re rû dinê, di wê derê de çi tê xiyan hatin, yanî çi diyar dibe, diyar dibe cesaret. Demê ku şehîd dikeve Rêber Apo dibe ê ku ez nas kirime, ez fêm kirime rêhevalê min bî, şehîd Heqî qerar bî. Ez çi bikim ji bo ku ez heq bidimê. Di salî 1978 de Partiya Karkerê Kurdistan tê îlankirin. Ev tolhildaneke ji bo şehîd Heqî qerar ra. Ê duyemîn 1982 diyo de demê ku 21 Azarê Şehîd Mazlûm agir berdide canê xwe û heya nefesê xwe yî dawiyê dibê berxwedan ciyane û nehêlê tu kes wê agirî vemirînê, me got li hember xetê îxanetê disekinê. Wê xetê îxanetê diperçiqînê, ditevizînê, nêlê berdewam bike. Heta ku em digihînin 28 Azarê şehadetkirinê Şehîd Egîd de, li wî derê jî guhartinekî pir mezin çêdibe, gerîla bêtir Kurd xort û keç tevlî refên gerîla dibin, giştî xwe îdeolojîk de xort dikin, nas dikin, perwerdekî kesayet çêdikin, tevgerek tê çêkirin, artêş tê çêkirin, ji artêşê giştî dibe artêşê jin ya cestar û heya niha jî berdewam e. Qarta erkê ser me çi ye? Dibê ku em nirxê şehîda biparêzin. Duyemîn destkeftî şoreşê heya niha ê ku ava bîne li ser xwînê şehîda û heya niha jî em sayê wan de li kar û xebat dikin, sayê wan de ku em rûnahiya vê dinyayê giştî dibînin, dibê ku em vê destkeftê şoreşê giştî biparêzin. Û em taybet jî dayikit şehîda Dibê ku em xwedî li vê şoreşê derkevin, em malbatê şehîde jî giştî bi xelekek agir bin li derdorî Rêber Apo û derdorî vê şoreşê em nêlibin destdirêjî li ser werê çêkirin. Em biparêzin ku dijmin her tim destdirêjî li ser malbatê me yê şehîde dike, em rê li pêşî şerê taybet bidin sekinandin. Ev giştî erkê di me ne. Em miletê xwe, malbatê xwe giştî perwerde bikin. Me gotiye, me guştî, me gotiye niha fikr û felsefeyê Rêber Apo vê modelê niha paradîgmê derketiye, bûye kilîta çareseriyê ne tenê ji Kurda re, ne tenê ji dozê Kurd re, bûye qediyaka mirovahî tevayî ê ku bihêle Kurd bi sembol be û û û jiyanê tevayî. çareserî tê de werê çêkirin. Em ê herin gel Birêz Henan. Birêz Henan em ê pirsa dawî jî ji we bipirsin. Mixabin dema me jî diqede. Niha pirsa dawî Birêz Henan wek Saziya Malbetên Şehîdan ji bo hefteya qehremantiyê çalakiyên ku hûn li dar dixînin bi vê boneyê çi çalakiyan pê radibin? Ez kanim bibêm ji bo hefta qehremantiyê û hevalê pê rabîne şehadeta hevalê çêbîye em çiqasa hînin ziman bi rastî em ê kêm bimînin tê de. Lenê wata wê hevalê şehîd pir mezin e, pir giran e. Ema ê ji me were xwestin gor Gotina me gor nêrîna me karê me di pirakî pratîkê de jî yanî di emel de jî wek gotina me were meşandin. Wê demê em ê kanibin bersivekê bidin wê şehîdna. Bi gotina tenê ez bawer nakim me re heq bidiyê. Yanî emel gerek e, tekuşîn gerek e ji bo wê em kanibin kar bikin, xebat bikin, ked bidin hetanî em kanibin bersivê bidinê. Çalakiyê me, xebata me ji bo bîranîna hevalên heftê qehremantiyê salene em bîr tînin. Em penala bi dar dixin, em em bên li ser gorên şehîda em şema vê dixînin. Wek bîranîn ya em bên naskirin ji bo milet jî civîn werin tên çêkirin milet miletên me ê welatparêz malbatên şehîda tê pênaskirin hefta qehremantiyê çi ye hevalên me di wê heftê de Çi berxwedanî kirin, çima nav lê hat kirin hefta berxwedaniyê. Yanî hetanî ji me werê xwestin û em kanibin çi îmkan me hebe kedê wê hevalina ti carî em ji bîr nakin û li ser keda wan zaten kar dimeşê şoreş pêş de derê. Belê, baş e. Mixabin bi vê awî em diginin dawiya xelekê lê ema dawiyê de em ê mesaja we yê dawî bigirin. Em û bi nîv deqê birêz Henan yê te jî em ê bigirin, yê birêz Emîne jî yê birêz Fewzî jî. Niha wîn ji bi boneya hefteya qehremantiyê mesaja we yê dawî çi yê gotinê ku hebin dikarin bêjin. Mesaja me û dawiyê ez dibêm serkeftin a gelê Kurd e. Madam kar û xebat li ser wê fikrê, li ser wê esasê tê meşandin, hêza me di her milî de pêş dikeve, mezin dibe, di alemê de tê naskirin. Çiqas êrîşê dijmin û pêlarinê dijmin li ser me hebin jî nema vê şoreşê bişkînê ya em bên vê şoreşê lawaz bikê nema. Ê ji me tê xwestin kar û xebat, berxwedanî heta em kanin em ê bikin û ji bo em liyaqî felsef û fikra Rêber Apo em derkevin çi ji me were xwestin yanî bi canê me bê, bi zaroyê me bê, bi keda me bê, bi çi bê em ê berxwedaniyê bikin û înşallah serkeftin a me ye. Belê baş e. Birêz Emîne gotina we yê dawî çi ye? Demê ku em dibên berxwedan jiyana rêça Mazlûm Dogan e. Pêwîst e ku em Rêber Apo nas bikin, em bixwînin, em fêm bikin, em daxin pratîk, di emel de. Em pêk bînin, em ê bibên em Kurd berê em tune bûn, niha em hene bi zimanê xwe, bi çandê xwe û em ê hene û em ê hebin û em ê her hebin. Belê, baş e. Birêz Fewzî gotina we yê dawî çi ye kerem kin. Rêber Apo nav lê kir hefteya qehremantiyê ji ber ku li ser esasê şehadetê van her du hevalina belkî karekî rêxistinî û tenzîmî û hetanî roja îro li ser esasê van em dimeşin. Tiştê ku ji me tê xwestin dibê ku her heftakê di mehê de em bikin hefteya qehremanî. Ji bona em kanibin hebûna xwe îspat bikin di dinyayê de, ji bona êdî ji vir wiha de zarokên me bê tirs û bê îstixarî mezin bibin, ji bona em kanibin pêşeroja xwe, pêşeroja xwe ya sedsalê pîşa xwe em em ji bona xwe, ji bona gelê netewa demokratîk em binivîsînin, dibê ku hemû rojê me, hemû mehên me em giştiya wek hefta qehremantiyê em li dar xînin. Belê, baş e. Mixabin bi vê awayî em digihînin dawiya xeleka xwe yê îro. Dawiya xelekê de em spasiya her sû mîvanên xwe yî hêja û qedirbilind dikin. Îro me re bî mîvanê me yê yekemîn birêz Fewzî Mistefa, Hevserokê Meclîsa Navçeya Ehdas li Şehbayê. Birêz Fewzî gelek spas ji bo beşdarbûna we û nirxandinên we yî giranbiha. Her wiha em spasiya mêvana xwe yê duyemîn birêz Emîne Osman ew jî endama Meclîsa Malbeta Şehîdan li Şehbayê. Birêz Emîne gelek spas ji bo beşdarbûna we û nirxandinên we yê giranbiha. Her wiha em spasiya mêvanê xwe yê sêyemîn birêz Henan Memo ew jî endamê Meclîsa Malbeta Şehîdan li Şehbayê. Birêz Henan gelek spas ji bo beşdarbûna we û nirxandinên we yê giranbiha. Belê temaşvanên me yê hêja bi rûmet li ser navê ekîba bernama Dengê Şehbayê û Qanata Rojava em hefteya qehremantiyê bi rêzdarî bi bîr tînin û tevahî pekrewanên doza kurdî û pekrewanên ji bo avakirina projeya netewa demokratîk tevahî bi rêzdarî bi bîr tînin. Dawiyê de spasiya herî mezin ji bo we ye. Mala we ava ku heta vê kêliya dawiyê we li me temaşe kir. Em hêvîdar in ku xelek wê li gorî dilê we bê ta mijar û xelekek din her şad û bextewar bin.